25 مجدارê xuşkên Mirabel ên ku divê têkoşîna mezin a bindestan a li dijî hikûmeta faşîst a Trujillo ya li komara Dominik bûn sembol roja ku rastî tecawuzê hatin û hatin kuştin ketin dîrokê. Dîktator Trujillo naveke ku di welatê xwe de hemû kesên dijberiya wî dikin ber bi mirinê vebiriye. Girtin, îşkence, kuştinên kiryarnediyar di bîra vê serdemê de bicîbûne. İşkenceya li girtîgehên awê demê di nava rûpelên dîrokê de cihê xwe reş û tarî girtin. Di vê pêvajoyê de xuşkên Mirabel bi hevjînên xwe re li dijî dîktatoriyê rêxistineke veşartî ya bi navê klandestîna ava kirin. Bi avabûna rêxistinbûna li dijî dîktatoriyê jin bûn sembola têkoşîna mafên mirovan û demokrasiyê. Xuşkên Mirabel gelek caran ji aliyê dîktatoriyê ve hatin girtin û mal û milkên wan hatin desteserkirin. Ji ber ku navê qotê yek ji xuşkên Mirabel Perperok bû, her sê xuşk bi navê Perperok hatin bibîranîn. Yek ji xuşkên Mirabel, Maria Mirabel, nêrîna xwe ya li têkoşînê wiha pêna sedikir. Dive ku tişta herî nêzî me mirin be, lê ev min natirsîne. Em ê têkoşîna xwe ya ji bo her tiştê mafdar bidomînin. Ji bo dîktatoriyê girtina xuşkan têr nekir. Dîktatoriya ku fêm kir bi girtina nikare xuşkan bitepisîne, wan hedef nîşanda. Trujillo di axaftina xwe ya bi gel re got, du pirsgirêkên herî mezin ên li welat, dêr û xuşkên Mirabelin. Piştî van gotinên wî jiyana her sê xuşkan kete xeterê. Ji ber ku ev axaftin jî talîmatek bû. Piştî vê axaftin 23 rojan alîgirên Trujillo her sê xuşkên ku ji serdana hevjînên xwe yên di girtîgehê de vedigeriyan malên xwe rawestandin û wan erebeyekê swar kirin. Piştre li deverekê destîrê jî bedena wan kirin û ew kuştin. Mirina her sê xuşkan wekî bûyera qezayê hat nîşandan û ji zindarekî hatin avêtin. Çapemeniyê ev kuştin weke qezaya trafîkê ji raya giştî re ragihand. Kuştin di qeydên fermî de wekî qezaya trafîkê hat qeyd kirin. Lê tiştek nedihat hesab kirin. Kuştina xuşkên Mirabel di komara Dominik de bû sedema bertekeke mezin. Bi mirina Mirabelan re berxwedan xurttir bû û dîktatorî hilweşiya. Sê xuşkên ku di hilweşandina dîktatoriya komara Dominik de roleke mezin lîstin û berdêla wê bi canê xwe dan bûn sembola 25 mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan ya navnetewî. Cara yekem di sala 1981 de di Kongreya Jinan a Amerîkaya Latin û Karayîban de ku li Bogotaya Kolombiyayê hatin cemev, ji bo bîranîna xuşkên Mirabel 25 mijdarê weke roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinê ya navnetewî hat îlan kirin. Ev biryara jinên pêşverûyên Amerîkaya Latin ragihandina çepera têkoşîna jinan a li dijî tundiya dîktatoriyên faşîst bû. Ji sala 1981 ve 25 mijdarê weke roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan tê bibîranîn. 25 mijdarê bû roja ku ji çar aliyên cîhanê jin daketin qadan û nîşandan ku tundiya li ser jinan bi tundiya dewletê ve girêdayî ye û diyar kirin ku di têkoşîna li dijî tundiyê de yekîtiya jinan sütûna herî girîng e. Di sala 1999 de neteweyên yekbûyî jî bi hawakî fermî ev rojwekî roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan a navnetewî îlan kir. Ji wê rojê wişûn ve li her derê cîhanê jin di 25 mijdarê de dadikevin qadan û li hemberî rejîmên dîktator û faşîst pêşengiya têkoşîna demokrasiyê dikin.